موسکو di nameyekî de daxwaz ji hikûmeta Qûbrîsê dike ku geşteyên asmanî normal berê wan bigorin ew jî ji ber ku Rûsya biryar daye hindek nemayişên leşkerî beramber berava Sûrî di heftiya bêde bike. Her wiha raportên rojnamevanî li Moskowê diyar kirin ku Rûsya name ji bo Emerîka şandiye. Ji ber rahênan û nemayişên di navbera girava Tartosê û Qûbrîsê ew ku 100 kîlometran jê dûr e. Her wiha jê derekî Wîzareta Bergiriya Qûbrîsê da diyar kirin ku Rûsya wê rahênan û nemayişkirina firokeyan bike û ew jî tişteke normal e û çi metirsiya wê yekê nîne. Ji aliyekî din ve li ser pêşketinên destwerdana Rûsya li Sûriyayê, Iraq rê dide firokeyên Rûsî ji ber karînana esmanê wê. Perlemanterê Iraqî Muweffeq Rebî da diyar kirin ku hikûmeta Iraqê rê dide firokeyên Rûsî ji ber gihandina alîkariyan ji bo rejima Esedê. Her wiha Rebî da xuya kirin ku ji aliyê prensîpê ve neşaşe ku dewleta Iraqê rê bide firokeyên Rûsî ji ber alîkariya xelkên Sûrî û şer li ger tîrorê bikin. û got ev yeke wesa dike ku Iraq bibe xwediya pêgeheka bihêz li navçê û rola xwe ya giring bide diyarkirin ku fişarê li ser hikûmeta Sûrî bike ji bo dîmokratiyê û çaksaziyê pêk bîne. Navborî got Rûsya yek ji wan dewletên ku şerê tîrorê dike û asayî ku Iraq di nav van welatên ku di vê mijarê de kar dikin. Hêjayê zanîn ye ku Emerîka û Fransa nerazîbûna xwe ji bo destberdanên Rûsya yên leşkerî li Sûriyê diyar kirin û hişyarî birobirbûnekî di navbera wan hêzan û hêzên hevpeymana navdewletî li dijî Daişê li Sûriyê bibe.